Hatırlayabilirsiniz. İsal roja zaman zikmakiya cihani rasti roja yekşemê tê û ji ber vîrusa koronayê jî qedexeya derketina derve heye. Ji ber vê yekê çalakiyên derbarê roja zimanê zikmakiya cihani de beriya qedexeyê hatin li derxistin. Ku sendîqeya perwerdeyê ya Şaxa Diyarbekir bi civîneke çapemeniyê pêşwaziya roja zimanê zikmakiya cihani kir. Di daxuyaniyê de hat amajekirin ku mafê bingehîn ê her zarokane ku bi zimanê xwe yê zikmakî perwerdeyê bibînin. Rêveberê sendîqeya perwerdeyê ya Şaxa Diyarbekir Mustafa Yaşa balkeşand ku bi milyonan zarokên Kurdan ji perwerdeya zimanê zikmakî bêparin û ev yek wek bi pêkirinek mezin ê mafên mirovan e. Li gorî danezana zimanên li ber xeterê ya UNESCO'yê li Tirkiye 18 ziman ji holê rabûye an jî li ber ji holê rabûnê ye. Hevpeymana mafên zarokan yan netewê yekbûyî de perwerdehiya bi zimanê zikmakî wekî mafekî bingehînê kesan tê pejirandin û asenkirina mafê perwerdehiya bi zimanê zikmakî ji yek bin pêkirin mafê mirovan ên herî mezin tê hesibandin. Di civînê de hat amajekirin ku li gorî daneyan li Tirkiyeyê zimanê zikmakiyê ji sedê hevdeyê welatiyan ne Tirkiye û di nav van de jî Kurdî di rêza yekem de ye. Perwerdekar balê dikêşin ku zarok dema bi zimanê xwe yê zikmakî perwerdeyê nebînin dibe sedema pirsgirêkên derûniyê. Lê dema bi zimanê xwe yê zikmakî perwerdeyê bibînin bêhtir ji xwe bawer dibin û bi hêsanî dikarin zimanek din jî fêr bibin. Endamê Sendîqeya Perwerdeyê Suat Özdemirani zimên ku pêwîst e êdî Kurdî bibe zimanê fermî û zimanê perwerdeyê. Ji bo ku zarok ya jî gelê me ji bo mafê xwe bi dest bikin gere min xwe zimanê xwe tî derin. Lê nêrê ziman çiqa diçe paş va diçe ji ber wê tê ku em bi zarokê xwe hem zimanê zikmakî xeber nadin û ji ber ku perwerdeyî li mekteba tune li dibistanê li dibistana ku mekteb ew kinek heya ziman daneyne pêşiya xwe ji bo pêşiya rojê jî be ji bo îro be jî heya zarok xwendevanan be ku zimanê xwe perwerdeyî nebînin ew ê ziman hûn dabibe. Derbarê xwedî lêderketin û xwedî statûbûna zimanê Kurdî de platforma zimanê Kurdî û tora çand û zimanê Kurdî jî dest bi xebatekê dikin. Dê ji medyaya civakî helbeta îmzeyê bi sernavê ez perwerdeya zimanê zikmakî dixwazim were destpêkirin û arman çawe ku 1 milyon îmze were komkirin û helmet dê heta 15 Gulanê roja cejna zimanê Kurdî bidome. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.